Ez ê niha biçim Bêrûtê. Keşeyê Kurdê Efrînê Nîhat Hesen ku keşeyê Dêra Kurdî ye li Lubnanê mîvanê min e. Bi xêr hatî. Dixwazim bizanibim niha çend mesîhî mesîhiyên Kurd li Efrînê hene û rewşa wan çi ye? Serçava tu bi xêr bê û ême temaşe dikin hew jî bi xêr bin. Bi rastî birê delal berî êrişê Tirkiyê werê ê ez zanim 250 aile 200 aile li Efrînê hebûn, li Ezazê hebûn, li Reco hebûn, li Mabeta hebûn û hinek li Cindirêsê hebûn. Lê doxê piştî êrişê Tirkiyê û ew irhabiyê hatine bi rastî niha pirga jimarê telefonê gewirîn hinka em nas dikin bi dizî bi me re deng dikin. Ti reqem ti reqem niha bi rastî doxrê li cem me tune ye. Lê ey em zanin niha 14 kes olê xwe ê gewirîne bîne Xiristiyan îmanê xwe bi Mesîh anîne. Hewna 14 kes niha girtîne jê yek Ridwan e. Ê din jî bi me re gotin niha çêrê birê me mebin û zarokê me mebin soz heye werin berdan. Wê îştê em em niha naxwazin navê kesî bêjin ji bo serê wan jî nêşê û malbeta wan. Heta birê Ridwan jî telefon min kir. Birê Ridwan li Elmanya cîn didê got heta rojê sêşemê ew duşemê soz ji me re heye were berdan Ridwan. Baş e. 14 kes 14 kes Kurdên ku bûne Mesîhî li Efrînê girtîne. Yek ji wan Ridwan e. Rewş çi ye? Ew kesên ku girtîne qet xebera we ji wan heye yan na? Li Efrînê girtîne, li cem çekdaran girtîne yan jî birine cihekî din? Hûn bi carekê de pêwendiya we bi wan re nemaye? Bi rastî bi rastî ê pir jimarê telefonê hatin gewrîn ya jî telefonê wan mektûb nagînin. Em nizanin em jî neyûrin bişînin ji wan re em ser wan û xwedanê wan ditirsin malbetê wan. Yanê niha ev te re derketime birê min û xwişkê min û xaltîka min pitika min li Efrînê ne. Feweyîştê pirik hene naxwazin derên ya naxwazin bêjin ji bo pera nexwazin. Û heta li heta li Dêrîkê li pir dera hene ê ser sînor Serîkaniyê li wi derna jî hene. Bes em nikanin xwe bangînin. Bi rastî hûn hûn birayê Nîhat hûn bi rastî fedekariyeke mezin dikin. Ez zanim yanî rewş li Efrînê gelekî zehmet e. Kesekî ku derdikeve ser televîzyonê piştra malbatên wan rastî tadayê tên. Lê tiştê ku tu niha dikî xwe bi serê xwe fedekariyeke gelekî mezin e. Tu wan Kurdên ku bûne Xiristiyan, bûne Mesîhî diparêzî. We dengê wan, we dikaribû pêwendiyê li gel rêkxistinên navdewletî çêbikin ji bo ku hûn bikaribin zextekê li ser çekdaran bikin û çarenivîsa wan 14 girtiyên Mesîhî Kurd li Efrînê nas bikin, xwe bigihînin Vatîkan, bigihînin welatên din yên Mesîhî yên Rojava. Ew îmkan derfet li cem we hene? Birê Delal em ne bes Kurdê Xiristiyan her Kurdek êşekê dibînê ji rûa silef de êriş hatî ser Efrînê û Serî Kaniyê û Girê Spî ez dilivim û hevalê me jî li vi derê Libnanê hene xêrî min jî du qeşe din hene hew jî karê xwe dikin. Birakî me qeşe li Emrîke heye ew jî karê xwe dike. Birayê me ê çûne Ewropa hemî me qediyê miletî xwe me kirî tiştî yekemîn ji bo em kanibin wek berê biijin bi hev re jîn bidin bi hev re. Heta niha ser xortikî yêzdî hatî girtin me hew jî mewduê wî jî ez niha tê dixebtim. Çimkî Mesîh ji hemî kesa hez dike û Mesîh hat gunê hemîya rake. Mesîh nehat ji bo bes Kurdê Xiristiyan. Mesîh hat ku ana berxê hat berxê Xwedê hatî heta gunê hemîya rake. Wê îştê ev ber me de elmînê. Mesîh ezman hêşt ew peyvê Xwedê bî û da ke ser erdê ji ber. Însanê gunehkar û em hemî gunehkar in û wek mamostê me Mesîh ew kara kir gerek em jî bikin. Her yekî êşekê dibînê, zorê dibînê, dextê dibînê û heta karê niha em li vir dikin û me Rojava jî berê dikir û em niha dikin. Ez daxa Kobanê, êriş hatî ser Kobanê ez çûm. Hemî yimkên Kobanê misliman in bes me çû hezkirinê Mesîh li wan mand û em ê hîn lê mînin. Û Rojava û her derkê û Şengalê û her derkê Kurdê me êşekê dibînin hev xwestekê Mesîh ji me dixwaze dibê. Belê. Ez birçî bûm we nan da min. Di Încîlê Mette ji me re dibêje. Dibê ez tezî bûm vê kinc bûm we kinc da min. Ez xerîb bûm, ez girtî bûm, wîn hatên cem me. Got çima me çi wext bi te we kir? Got herî yekî bi birakî min we bike, bi min we dike. Ev Mesîh di Încîlê de bi me re got. Heger yekî hatî girtin, Efrîn niha gît zîndanê de ye. Serîkaniyê gît di zîndanê de ye. Gurê Spî gît zîndanê de ye. Rojava niha ew sînor gît zîndanê de ye. Wê îştê ev qediyê me ye û her yekî girtî em kê pêdeng. Belê. Tu zanî birayê birayê Delal. Niha ez sekinî bûm. Ewraqên werin ji min re, ewraqên werin ji min re ji bo ez herim sefîrê Emrîkî bibînim û ez herim sefîrê Umma Mutehîdê bibînim, ez bibêm Tirkiyê ana dike Rojava. Belê qeşe nîhat. Wesaiqa sekinî me vir û demekê ê bên ji min re û ez em dilivin. Baş. Dikarim bizanibim heta niha çend asewarên we, cihên we yên dînî, tarîxî li Efrînê ji aliyê çekdaran ve hatine wêrankirin? Qet reqemek yan jî dikarî navê hinek cihan ji min re bêjî? Bi rastî ez ê ê mezin bêjim. Li Efrînê dêra şivanê qenc hebû. Ew du fesîle li ser girtin hevdi çûne binî binî kenîsê dikulin dibê kanî zêrê veşartine ev yek. Ê didiyê qeşeyê şivanê qenc ê li Efrînê bavê wî du meha du heyva girtin pere dixwazin 5000 dolar xwastin. Her her fetrakê geheger zanibin kesî xiristiyan heye telefon wan dikin em ê birê we ana bikin em ê xwedanê we. Bes ez zanim niha kirin meqer ji xwe re ew dêrek hebû biçûk bû dêra şivanê qenc niha di bin destî wan de ye û û ew fesîlak li wê derê hukum dike. Belê. Gelekî spas keşeyê Kurd yê Efrînî Nîhat Hesen ku keşeyê Dêra Kurdî ye li Libnanê ji Beyrûtê mîvanê min bûye.